Serokê Tirkiyê soz da ku aştî û ewlehiyê li deverê bi giştî bi dest bixe û tekezî li ser jinavbirina rêxistinên terorî jî kir. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di gotareke xwe de diyar kir ku ew ê ewlehiyê li deverên ne di bin kontrola xwe de li Iraq û Sûriyê bi dest bixe û behsa jinavbirina terorîstan ji Sûriye û Iraqê jî kir. Erdogan di berdewamiya gotina xwe de bal kişand ser wê yekê ku hemî deverên ku ewlehî û aştî tê de parastiye li Sûriyê di bin kontrola Tirkiyê de ye û em ê vê aramî û aştiyê li deverên din li Sûriyê jî belav bikin. Derbarê têkçûna rewşa aborî ya Tirkiyê Erdogan eşkere kir ku gelek xelk dibêjin ku kêşe di navbera Erdogan û PKK'ê de ye lê bi rastî babet girêdayî Tirkiyê bi giştî ye û tekez kir ku bila xelk baş bizanin ku rûxandina Bendava Anadolê tê wateya ku Rojhilata Navîn û Efrîqya û Balkan û Qoqaz hemî namînin. Tirkiyê deverên pir li bakurê Sûriyê kontrol kiriye, mîna Cerabuls û Bab û Raî û Efrîna Kurdistana Sûriyê jî piştî êrîşên wê yên dawî di bin navê Mertala Feratê û Çiqla Zeytûnê. Tirkiyê her dem û demekê û di bin moleta êrîşên li ser çekdarên pkk, êrîşên bejayî û asmanî li ser Şingal û hindek bajarên din li Herêma Kurdistanê bi kar tîne. Axaftinên Erdogan tên di demekê de ku her dem û demekê û di bin moleta şerê PYD û pkk behsa wê yekê dike ku ew ê bajarên din yên Kurdistana Sûriyê kontrol bikin, mîna bajarê Efrîn.